Bilintrin dadgeha Belçikî berdemeke yakin biryar dabû ku navê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK wek rexistineke terorîst were qebûl kirin ji ber ku ew aliyekî şerê navxweyî li Tirkiyeyê. Dadgehê di şîrovekirina biryara xwe de dabûzanîn ku ew tev li biryara pêştîr ya dadgeha pêdaçûnê dibe ku PKK ne rexistineke terorîst e. Loma ew nikare di çarçoveyê terorê de were darizandin. Berê vê biryarê dadgeha pêdaçûna ya Belçîkî jî di meha adara sala borî de biryar dabû ku PKK aliyekî şerê hundirînê li Tirkiyeyê. Loma jî nabe ew wek rexistineke terorîstî were binavkirin. Dozgeriya Belçîkî û hikûmeta Tirkiye li dijî vê biryarê serî li dadgehê bilind ya Belçîkî dabû ku ev dabêtirin qada hukukî ya li Belçîka ye. Parêzerê dozê ya Belçîkî Jan Fermon ku di hemen demê de sekreterê giştî ya rexistina navnetîvî ya parêzerên demokrat e biryara dadgehê wek peşketineke girîng dinirxîne. Ev biryar gelek giring e ji ber ku tê wateya vegera li siyaseta tawambardîtina Kurdan ya dehan salan ku li Ewropa têmeşandin. Piştî vê biryarê rêxistinên Kurdan ku bawerî heye nêzî PKK ne nikarin bê dîaya terorê werin dadgeh kirin. Fermon her wiha bal dikişine ku bi vê biryara nû PKK wek beşeke şerê navxweyî ye dûr û dirêj li Tirkiye tê dîtin û ew jî derfeta çareserkirina pirsa Kurdî li Tirkiye peyda dike. Bi vê biryarê ji bo dewletên Ewropî derfet çêdibe ku di çareserkirina pirsa Kurdiya bi rêkên siyasî û aştiyane de rolek girîng bilîzin. Ji ber ku dadgeh rewşa li Tirkiye wek şerekî navxweyî ya dûr û dirêj dibîne. Ger welatên Ewropî weke dadgehê bifikirin û di çareserkirina pirsa Kurdî de ciddî bin, divê siyaseta xwe li gor wê biryarê biguherînin. Lê em dizanin ku pir caran berjewendiyên dewletan siyasetên wan diyar dikin. Wek Fermon bal dikişine Wezîra Derveyê hikûmeta Belçîkî Philippe Goffin rojekê piştî eşkerekirina biryara dadgehê got ku ew biryara serbûxeya dadveriya Belçîkî ye û ev biryar ti bandor li ser wan nake. Goffin da zanîn ku ew ê bi berdewamî PKK di nav lîsta terorê de bihêlin û wek salan e ku ew dikin dijî endamên ve rexistinê hevkariya xwe ya bi dewletên hevbendên Ewropî û yên din bidomînin. Wezareta Derveyê Tirkiye jî reaksiyoneke tund li dijî biryara dadgeha bilind ya Belçîkî nîşan da û got ku biryara sistema dadveriya Belçîkî ji PKK re piştgiriyeke zelal e ku ji aliyê Yekîtiya Ewropa ve wek rexistineke terorîst tê dîtin. Zübeyir Aydar endama Konseya Revebir ya Kongreyê Netewîya Kurdistanê keneke ku bi xwe jî dihat darizandin ji dengê Amerîka re got ku biryar dîrokî ye û dozên ku 10 sal berê li hember wan hatine vekirin bi vê biryarê dadgehê bi erênî bi davî hatin. Şevekî nîvê şevê avêtin ser me li hemû saziyên Kurda yê Belçîka û gelekî malên Kurda bi operasyonekî mezin û bi sansasyonekî û berfireh û em girtin em piştî sê heftiyan berdan yani em jî girtîman ewekî. Bi giştî yani sazî û ew ê 41 e. Yani sazî û şexs erê kesayetî. Dawa vî rengî hata vekirin. Derbarê me hinekî kesa gotin ev rêveberên rêxistinekî terorîstî ne. Derbarê hinî kesa gotin ev endamê rêxistinekî terorîstî ne. Derbarê hinî kesa jî gotin eva alîkariya rêxistinekî terorîstî dikin. Lazim e bêne cezakirin û îddianame wê rengî hata amade kirin. Tiştekî balkêş heye. Mesela ez kesekî ku wekî rêveber wekî ku hemî kara organize dikim wekî ku yani berpirsê ve kara me îddianamê de tiştekî derbarê min de nîne nabêje tel Belçîka gevirekî avêtiye camekî şikênandiye. Yani fealiyetekî min Belçîka sûç têde tune. Her tişt şerê kul Türkiye meşyayî. Yani şerê gelê me, şerê azadiyê yê kul dijê dewleta Türk meşyayî wekî terör navkirine û dixwazin me ceza bikin. Operasyonên askerî çêbîne yani li wê derê de operasyon çêbîne gerîla şehîd ketine asker hatine kuştin melvê de berpirsiyar dibîne. Aydar Gazincan dike ku gelek caran Kurd dibin qurbaniya hesabên siyasî û pir caran mafê xweparastinê ji wan re nayên dayîn û bi vê awayî ev tên dadgehkirin. Wextê ku tu guhdarî Kurda bikî yani bê taraf tu guhdarî Kurda bikî tu karî heq didî Kurda. Li heta niha bê taraf guhdarî Kurda ne tehta kirin. Yani pêşiyê biryar didan Kurd wekî terorîstin gûra wê
و پاشی جی محکمه دکرن مل وی داره ده پیشیا وی گرت کسی بیطرف گهداری مکرن ام حق دیتن ده ها به وی بریاره مثلا بریار راستی مجادله کی برفره یا حقوقی هاتستاندن به وی یعنی نها محکمه بلند بریار داره هدی بلژیکا محکمه کی سر ویره تونه yani bejin kasası an Türkiye yargıtay evaki ve evi mahkeme jerin çend caradan itiraz kirin daha serveretune Siyasetvanê Kurd şabûna xwe li ser biryarên nîşan dide û dibêje ku dadgehê doza Kurdan wek dozekî mafdar qebûl kir. guri ve biryare hareketa kul peşkeşiya PKK del dice devleta Türkiye meşandın hareketeki haka Kurd حقی و هیا خو چکدار بکن هم بر دولت ترکیه خو بپارێزن مافی و هیا کس نکار و وک سوجدار بکه نورمال لازمه حقوقا شر در باز ببه کس ترور نه جزا کرن اگر تو هاتی گرتنجی وکی شروانه کی لازمه اسارت پیوانین اسارت التبینه تا نه محکمه کرن چا شراده وی رنگی کس در جنایت و تشتید محکوم نکن Wek bersiva pirseme ku gelo ev biryar dikare li ser siyaseta welatên dînyan Ewropî jî bandorê bike. Aydar iddia dike ku lîsteya terora Ewropa, Amerîka û Brîtanya bê bingeh bûye û li Lüksemburgê li dîwana dadbendiya Yekîtiya Ewropa dozekî dînya dijî lîsta terorê berdewam dike. Dawekî ku dijî lîsta terorê Lüksemburgê dîwana adaletê ya Yekîtiya Ewropa de jî dimeşe. Ew dawe jî 15 مها 11 2018 له مده بریاردا گوت به وا آرگومان ها نکارن PKK ناو بکن لیسته یکیتیا اروپا بو 4 سالا گو اف لیسته ببینیه دیسا یکیتیا اروپا همان آرگومان هم خسنه لیسته اعتراض وی دعوی جی کرنه او دعوی وی دی بردوامه الوی داره ده مثلا یکیتیا اروپا لیسته امریکا پیشکش کریه یا انگلتره پیشکش و انگلتره به داخل بی ناو ده بی اوکی بی یعنی الوی داره دجی کرد وکی حق هات ندیتن لیه محکمه هجا پیواجوه اعتراض بردوامه اوا یعنی ام از باور کنم بلکه این سال ده بریاره کی شویده در که از مو نکاره دربار محکمه ده چه بیجه یعنی فلان دمه لی ام هیوینه ام محکمه هجوه تاثیر رو ده بکه اف بریاره بلژیکا و تاثیر ولات اندی یه اروپا جی بکه Aydar her wiha bal dikişne ku di civaka navnetîvî de piştgiriyekî xurt ji Kurdan re heye ew jî hin derfetên nû ji wan re çedikin ku bikaribin dengê xwe bigihînin hemî cîhanê. Dünya hemî dizanî Kurd ne teröristin. Tu bixwe şahidî tu rojnamevanî şerê beriya sê meha Rojava çêbî piştî dewleta Tirkiye êrişê Rojava kirî raya giştî ya cihanê yani hemû rabî ser piya ew qa kolan û li dera her cihû deverî xelq rabûn ser piya ew meşruiyetekî didin xelq dibêjin miletê Kurd heqa evê ku li hember wan heqin em niha dixwazin wê heqîtiya xwe alê hiqûqî de jî bidin îspatkirin dunyayê rastî ew îmaj derketiye ku Kurd miletekî heqin û mafê we heye û lazim e wekî hêzekî wekî neteweyekî bêne parastin xwedî mafê xwe bi çarenûs bin yani em ji bo vê dixebitin me meşruiyet li dunyayê girtiye em ê niha alê hiqûqî de jî vê meşruiyetê bikin biryar û bikinin cih. Tevî ku Aydar geşbiriniya xwe li ser biryara diyar dike û bawer dike ku ev biryar ve deriyên nû ji Kurdan re veke hikûmeta Tirkiye jî hewlên xwe yên di ji vê biryarê didomîne. Wezareta Derveyê Tirkiye bang li hikûmeta Belçîkê kir ku gavên pêdivî babêje ku biryara çeftiya dadgehê rast bike bi awayekî hîn pirtir rêgirê li kiryarên PKK bike. Hejayê birxistinê ku Enqere bertekên tund li konferansa Kurdî ya 16 ya Parlemana Ewropî jî nîşan dabû ku hefteyê borî her li Brükselê hatibû darxistin û hikûmeta Belçîkî bi hişkê protesto kiribû. Siyasetvanên Kurd jî ve helwesta Tirkiye wek êrîşkariye dijî nasnameyê wan ya netewî dibînin û ji welatên Ewropî dixwazin ku piştgiriya mafê wan yên bingehîn bikin û biryara bilindtirîn dadgeha Belçîkî ji xwe re wek rêber bigirin û guhertin di siyaseta xwe de bikin. Di hefte û mehên pêş de ve xuya bin ku bendebariyên Kurdan pêk werin yan ne. Li tiştê zelal ew e ku têkoşîna wan yê hiqûqî li paytaxtên Ewropî ve berdewam bike. Mutlu Çiviroğlu, Denge Amerika, Brüksel.